Ji xwe min ev materyal xwest ji bo ku bala min kişand. Zanisteke nû bû ji hêla Rêbertî derket û bala min kişand ku ez bixwînim. Kêfa min gelekî ji vî beşî re hat û ez tevlî vî beşî bûm. Ji xwe waneyê ku em dibin gelek beş materyal di nav xwe dihewîne. Ya qonaxa me yê derçûyîn a niha de em ol û bawerî dibin, em istacat in, aboriya civakî ye û her wekî din. Em gelek beşa di nav xwe dihewînin. Belê, bi rastî tiştekî gelekî girîng û mezin bi me re çêkir ji ber ku berî ku ez tevlî beşê jineolojiyê bibim û ya ez niha tevlî bûm guhertinek mezin çêbû. Ji ber ku me wekî jin me xwe pir nas kir û me zanista jinê jî gelekî nas kir. Ji ber ku her zindiyek bi awayekî xwe diparêze. Yanî însan xwe bi awayekî diparêze her. Belê bi rastî guhertinek mezin çêbû ji ber ku berî ku ez beşê jineolojiyê bixwînim me xwezaya xwe wekî jin, gerdûna jinê, mafê jinê û her wekî din me nas nedikir. Dema em tevlî beşê jineolojiyê bûn me ev tiştana nas kirin û em fêrî vê zanistê bûn. Di pêşerojê de ez dixwazim bibim mamosta jineolojî ji bo ku ez wekî xwendekar ku min li zanîngehê xwend ez fêrî zanista jinê bûm. Ez dixwazim xwendekarê din jî di destpêka wan de ez wan fêrî zanista jineolojiyê bikim. رائع خاص spectacular تمام spectacular spectacular مدهش مدهش ممتع اوكي يعني استثناء Ji xwe ku em berê ku jin di dîrokê de dîroka me gelekî hatiye çewsandin. Em wek dibêjin ku me çavê xwe li vê civakê vekirî tim jin dihat şikenandin, tim jin dihat îhanekirin, dihat îşkencekirin. Ji me re bû wek ku em dixwazin xwe nas bikin. Xwenaskirina xwe, xwenaskirina xweserî ya zatî li cem me pir zêde bû ku em dixwazin xwe nas bikin bê em kî ne, em ji ku hatine, meselen dîroka me çi ye, em çawa bûn berê, ana çima hiqa guhertin hatî çêkirin. Ji me re materyala jineolojî daket zanîngeha Rojava wek ku em jin, jinên ku dixwazin xwe nas bikin, gelekî em hatin li ser vî beşî. Ji bo ku timî û her tim jineolojî di civakê de bi awayekî şaş hatibû gotin. Fe ji me re bû wek gumanekî ku ka jineolojî çi ye, em werin bixwînin, nas bikin, jineolojî çi ye, ji ku hatiye. Fe ji me re bû wek rexbetekê ku em werin nas bikin bê jineolojî çi ye, ji bo li ser vî awayî, li ser vî esasî ku em hatin ser jineolojî. Belê ji xwe wek em jineolojî di materyalê me de, materyala ku طرائق تعليم الطفل dibêjin yani rêbazê parastina zarok ew jî gihaştina zarokan. Fe em fikrê me berfireh bû, me nas kir em ê çawa meselen fikir û hişmendiya civakê bişkînin bi hêla ji aliyê şagirtên jineolojî ve ku der biçin di dibistana de kar bikin. Van zarokanan bigihînin asekê ku jin di civakê de ne tenê xwedîkirina zarokayê, anîna zarokayê, ne mekîna kir tenê ji bo zarokayê, xwedîkirina malê. Tê fêmkirin, nû tê zaroka fêmkirin bide, nû ji keç û xort di yek astê de di civakê de. Meselen tu têkev dibistanekê de tu bivîn keçik û kurek li kêlek hev rûniştîne, ew ê tehesûsî tekev orta wan de. Meselen ew ê bê ev ez lawikim ez ê çawa li kêlek wê rûnêm, lê na di civaka me îro de wek hevî heyî. Çima meselen ev zayînperestiya bilind ne lazim e. Meselen tu keç ew xort hûn ê li kêlek hev rûnê ki hevaltî hûn ê di vê dibistanê de biqedînin. Yani tewsiya el fikir dibêjin yani berfirehkirina fikir û azadiya ji hişmendî û zayînperestiya bê azadkirin. Jineolojî ji xwe gava yekemîn di Zanîngeha Rojava de hat destpêkirin. Bû gumantiya ji gelek bajarên Ewropî re jî ku nas bikin jineolojî çi ye. Gelek zanîngehên derve bi zanîngeha me re têkildar dibin bi awayê online. Em wek şagirtên jineolojî tê de hazir dibin ji bona ku hem ew ji me sûd digirin hem em jî ji wan hinek tiştan sûd digirin. Pirsa yekemîn ji me re dibêjin dibêjin jineolojî ji bo we çi ye? Mesela hûn ji bo çi jineolojî dixwînin? Fe ev bûye Wecih îlamî ji dinyayê re û ji bi taybetî jî ji kesên derve re. Destpêkê de pirsa ku tê kirin li zanîngehê dibêjin jineolojî. Yanî jineolojî bûye mijara sereke di her zimanî de. Ji ber wilo yanî em dibînin ino ev serkeftineke ji bo jinayê ku jinên derve jî bi me re têkildar dibin ji bo ku xwe nas bikin, ji bo diriya jineolojî re di fikir û felsefa rêber de kûr bibin û fikir û azadiya xwe bi dest bixin.